Peyamin zindî. Divê em bi guhestinên ku di jiyana mirovan de pêk tên ku dişibe sûretê Mesîh de bandorek xizmeta xwe binirxînin. Ku em bala xwe bidin gotinên Pawlos dema ku dest bi beşa sê dike. Qey dîsa me dest bi salixdina xwe kir. Ya ne qey hewce me mîna hinekan ji we re an jî nameyên salixdana ji we re heye. Nameya di dilê me de hatiye nivîsandin û ji aliyê hemû mirovan ve tê zanîn û tê xwendin hûn in. Çima Pawlos van gotinan dibêje? Bersiv, Ger em bizanibin ku niha rapor ji Tîtos girtiye em ê karibin cihên vala dagirin û çîrokê temam bikin. Tîtos dibêje, Pawlos, ez ji te hez dikim, lê agahiyên ne baş hene. Agahiyên xerab ev e ku qasidên derewîn di Korîntî û dêra Korîntî re digotin ku tu ne pêxemberê rastîn e. Ji ber vê yekê dest bi nivîsandina vê nameyê dike û derbarê vê mijarê de diaxive. Kurtahiya gotinê wî ev e, Pêdiviya me bi peyamê nivîskî nîne ku em şahidiyê bikin. Hûn peyama me ne ku şahidiyê dike ku em rast in û ku ez qasîdekî rast û rastîn a Îsa Mesîh me. Niha me berê hîn mijarên din xwendin. Mînak daxwaza nimêjê tê bîra we. Dema ku Pawlos li ser mijarê xemrevîniyê axivî, li ser nimêjê jî nivîsand. Pawlos di destpêka nameyê de ji dêra Korintî xwest ku duayên wan ji bo parastinê berdewam be. Bi taybetî li Makedonyayê çima ev tişt nivîsand? Bersiv, Ji ber ew li Makedonyayê bû, li wir ew têkoşînên ji hundir û derve tê û em dikarin fêhm bikin ka çima wî behsa hewcedariya xwe ya domdar a duayê kir. Di 7, 5 de Pawlos dibêje, Ji ber ku dema em hatin Makedonyayê jî qet rehetiya bedena me tune bû. Lê belê me ji her alî ve tengasiyê dikişand. Ji derve şer, di hundir de tirs hebû. Ev tişt ji me re eşkere dike ku dema wî ev name nivîsand ew li Makedonyayê bû. Li wê derê li Makedonyayê ev gotin ceriband, Qet rehetiya bedena me tune bû. Axaftina li vir li gorî dema borî ye û niha ew destnivîsê digire û dest bi nivîsandinê dike. Û Tîtos jî ji Pawlos re dibêje ku mijarek din heye. Ew fêm nakin çima tu vegeriya cem wan. Û şandiyên derewîn jî te sûcdar dikin ku tu dudilî, nakokî û ditirsiya ku vegerê Korîntî. Ya ku Pawlos di nameyê de dike ew e ku ew ravekirinekê dide. Pawlos şîrove dike ku çima ew venegeriya Korîntê lê ji dijî wê name nivîsand. Berê me qalê kiribû çima bi wê mijarê re mijûl bû, Korîntî ya du, yek, 23. Lê belê ez Xwedê bo canê xwe şahid digirim ku sedema dîsa nehatina minî Korintê parastina we bû. Li vir Pawlos dibêje, Ev sedema nehatina min bû. Pawlos di Korintî ya du, du û yek de di axaftina xwe berdewam dike, Lê belê min biryar da ku ez ê dîsa bi keser neyêm cam we. Pawlos dibêje ji ber vê sedemê ez çûm Traosê û venegeriyam, beramberî wê min name nivîsand. Sedem ne ew e ku ez dudilî me, ne jî bibêjim belê belê, na na, sedemek ji bo tevgera min hebû û sedem ev e, parastina we. Û paşê Tîtos berdewam dike û dibêje, Belê, Pawlos mijarek din jî heye, di nameya te ya bi êş de te ji wan re diyar kir ku mirov çawa bi gunehê re mijûl bibe û bi kesê ku dibe sedema hemû pirsgirêkan derbarê vê mijarê ez dixwazim ji te re bêjim, wan guh da gotinên te û daxwazên te pêk anîn. Lê beşek girîng di vê mijarê de heye ku ev kesê ku hatiye cezakirin, tecrîdkirin û terbiyekirin de rewşeke derûnî ya dijwar û tevlîhev de ye. Û ji ber vê yekê Pawlos di nameya xwe de. tavilê li ser vê mijarê mijûl bû. Pawlos ji dêra Korintî dixwest ji bo kesê ku di dêrê de bû sedema hemû pirsgirêkan bibexşînin û vegerînin. Ev sedema nivîsandina wî ya beşa du ayetên 6-7 bû. Ji vê yekê wisa re ev cezaya ku ji aliyê piraniyê ve ye bes e. Bo ku bi kesera zêde nekeve divê hûn wî efû bikin û xemrevîniyê ji wî re bikin. Piştre Tîtos jê re dibêje, Pirsgirêkek mezin di dêra Korîntî de heye. Hin qasidên derewîn di dêrê de ne heye û ew dibêjin ku tu ne şandiyê rastîn e, tu şandiyê derew e. Û yek ji wan sedemên ku ew didin ev e ku tu malîzmayên ku piştgiriyê bidin misyona te ye û tune ye. Nameya we ya nivîskî tune ku îsbat bike ku tu pêxemberek rastîn e. Ji ber vê yekê Pawlos di destpêka beşa sê ayetên 1 û 2 de derbarê vê mijarê axivî. Qey dîsa me dest bi salixdana xwe kir ya ne qey hewce me mîna hinekan ji we re an jî nameyên salixdana ji we heye, nameya di dilê me de hatiye nivîsandin û ji aliyê hemû mirova ve tê zanîn û tê xwendin hûn in. Ya ku Pawlos li vir dibêje ew e. Ey dêra Korîntî tu nameyek westiyayê tune ye, hûn nameyê min in. Guhertina jiyana we encama xizmeta min e ku wekî qasidê rastîn yê Îsa Mesîh e. Pawlos bi rastî fikrên endamên dêrê fêm kir ji ber ku bi xwe jî di hin xalên jiyana xwe de difikirî. Tê bîra we karên şagirtan beşa 9. Ka em ayetên 1, 2 ji vê beşê bixwînin. Lê Saul ev navê wî ku berî baweriya bi Mesîh qebûl bike û ew bibe yek ji şagirtên Îsa. Lê Saul hîn li dijî şagirtên Xwedan ve hilma qesas û gafê dida, çû cem serokkahîn û nameyan xwest. Daxwaza wî çi bû? Bersiv nameyan. Ev îspata vê yekê ye ku şandiyên derewîn di dêra Korîntî de cihûyan mîna Pawlos bûn lê wan ji mizgînî û peyama Mesîh nefret dikirin. Mîna ku Pawlos jî berê ji mizgîn û peyama Mesîh nefret dikir. Îcar gava Pawlos li ser bûyerên berê difikirî, hat bîra wî gava ku ew çû ba serokkahîn û serok civînê bû ya ku ji 70 zilaman pêk dihat. Çû cem serokkahîn û dixwaze bila mêr bibe an jî jin be her yek ji vê rêyana nebîne. Bo ku bi girêdanê bîne Orşelîmê ji wî ve ji keniştên Şamê re nameyan xwest. Ew diçû bi wî re payemek ji Sanhedrên an serokkahîn hebû û ev desthilatdariya wî bû. Û li vi der em dibînin ku şandiyên derewîn li dêra Korîntî heman tiştê ku Pawlos dema ku cihûyek asayî bû ku xelasiya di Mesîh de nedît. Bersiva Pawlos ji bo vê tiştê ev bû. Hewcedariya min bi nameyên nivîskî tune ye, hûn nameya min in. Ji ber vê yekê Pawlos li vir Korîntî 2, 3 de wisa dibêje. Eşkere ye ku hûn ji aliyê me wekî tu nameya Mesîh bin ya ku ne bi birê, li belê ruhê Xwedayê ku zindî ye, ne li ser lewhên kevir, li ser lewhên dilên ji goştin hatine nivîsîn. Bi rastî dema ku dibêje ne li ser lewhên kevir, li ser lewhên dilên ji goştin, ev yek nîşan û delîlek din e ji bo vê yekê ku şandiyên derewîn ên li dêra Korîntî cihû bûn. Ji ber ku cihûyan îfadeya lewhên kevir fêm dikirin. Ev me digihêje pirsa ji bo raman û bersivdanê. Her çend xweparastina me carina hewce û guncaw e jî çima ewqas girîng e ku em bihêlin ku guhertina jiyana mirovan ku mîna Mesîh hatine guhestin îsbat bike ku em mirovên xwedawend in. Bihêlin. Ez vê tiştê bi hêsanî ji we re bibêjim. Mirov dikare gotinên me zû ji bîr bike lê kesayetiya me ji bîr nakin. Kesayetiya me tiştekî berdewam e, kesatiya me zindî ye. Ji ber vê yekê Pawlos dibêje, Hûn pêbaweriyên me wekî peyxemberên rastîn rast dikin. Hûn peyama ku nîşan dide ku ez mizgîniya rastîn a Îsa Mesîh belav dikim, wekî şandiyek ku ji hêla Îsa Mesîh ve hatî gazîkirin ku mizgîniyê ji miletan re ragirin.